Belê niha jî biçim Almanya bajarê Bonê ji wê derê rojnamevan û yasanas Arif Cabo bi rêya Skypeê li gel min e. Arif êvar baş. Li Kobanê radyo Arta FM hate girtin berî demekê li Amûdê jî heman radyo hatibû girtin. Nizanim hûn çawa astengkirina karûbarên medyageran û rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê dişopînin. Hûn ji bûyeran agahdar in gelo? Roj baş, helbet em agahdar in çi wek mîdyakar çi wek mafnas em dişopînin. Mixabin ev demekî yanî kesê di mîdya de kar dikin astengiya re dibînin çi li Efrînê bê, çi li Kobanê bê, çi li Cezîrê bê. Yanî carê ku radyo bên werin girtin an rojnamevan tên girtin an astengiya dikin. Yanî ev tiştekî ciyê mixabînê ye yanî ew tê naskirinê meriv kare bije ew sînorkirinê ji azadiya medyayê û ragihandinê ew li dijî mafê mirovan ye. Tiştekî ciyê mixabînê û şermezariyê ye gavê ku mîdyakar nikaribe karê xwe bi rengekî azad û serbest bike. Arif tu hem rojnamevanî hem jî yasanasî hem jî endamekî li pêşî di komeleya yasa de gelo di alî qanûnî de ti rê hene ku bibêjin ev dezgeha medyayê gerek were girtin yan jî ev rojnaman divê ji filan derê were derxistin yanî di alî qanûnî de çawa tu dikarî şîrove bikî? Helbet ji alî mafê mirovan de û yasaya navnetewî ew yek ji bingehîn mafê mirovan û azadiyê rojnamevanî û rojnamegeriyê ye. Ew li dijî wê ye. Her wiha yanî ku em bibînin çiqasî destûrê dewleta hebê tê de heye ku azadiya medyayê û rojnamegerî. Lê mixabin ew tişt bi kar nayên an jî tê pê li wan dikin. Ew jî yanî yek karê gavê ku yasak hebe, destûrik hebe di dewletikî de û ew dewletikî ku yasaya rêzê lê bigire û tehdê li wan neke yek karê diriya çi mehkeme bin, çi dezgeh in di wî welatî de hev diriya wan re bigire. Lê îro em dibînin yanî rewşa ku Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi gişî têr derbas be Ya rewşekî awartey yanî ew dadgehê ku yanî temam bi navê wek dadgehî tê naskirin li gor prensîpên navdewletî û demokratî mixabin tune yanî carê belkî rê li ber wan werin girtin an jî derfet nabe ku ew herin wan dezgehan ê ku di dewletê de. Belê gel gelekî spas rojnamevan û yasanas Arif Cabo ji bonê bi rêya Skypê li gel me bû.